Birêz Siûd Misto hem yasanas e hem jî rêveberê giştiyê karûbarên Êzîdiya ye li Wezareta Awqaf û Karûbarên Ayînî ser cejna Cemayê li stûdyê me li Duhokê dê digel me da bîtin. Birêz Siûd êvar baş, cejna te pîroz bîtin. Taş min heye kak Siûd. Kak Siûd taş min heye. Baş noka têt durist. Zor baş e. Belê ya noka têt. Cejna te pîroz bîtin wekî di kurdewarî de dibêjin nav hizar cejna da bin. Her sal bikem bi xêr û xweşî kak Abbas. Wey tu her hebî. Eh kak Siûd bûn behs ke evro rêwresm çawa birêve çûn. Pirsiyarek heye dibêjin boçî cejna we ya cemayê heft roj in sedem çi ye? Êvara we bi xêr û xweşî bitin kak Abbas. Cejna Cemayê yek ji kevintirîn cejnên ola Êzdiya ye. Li perestgehê Lalişê tête encamdan. Xisûsiyeta wê, taybetmendiya wê ku boçî heft rojên heft jimara heft jimareke pîroz ye di ola Êzdiya de. Û ew hefteşik hem heft tebeqêt erdî ne, hem heft milyaketin, Hem heft rojêt êt isbu'ê ne û ev heft rojêt êne giran her roj taybetmendiyeke xwe heye wan rêwrisma. Heft semat êne giran, rêwrismên qentarê têne giran, perî têne siwarkirin, rojeke taybet wa heye ev girana rêwrismên qebaxê ve berê şibaykê êt ête siwarkirin. We li dawiyê şik taws tête ciwankirin. Va eva hemû şik rêûrismên taybet in, zêdebarî ku ew ziyaretkarê têne perestgeha Lalişê, Baş. ku li Kaniya Spî xwe mor dikin. We ew serderî û babçakên perestgeha Lalişê hey hemû şik sibeyka cora xwarineke taybet çêdikin dibêjinê simat. Eh, zor baş e. Kak Siûd, Tu bi xwe li Wezareta Awqafê kar li ser babetê pêkvejiyanê dikin li Herêma Kurdistanê. Û ev babetê pêkvejiyanê li Herêma Kurdistanê jî reng vedaye li ser astê Rojhelata Naverast, heta li ser astê cîhanê jî zor car li mehfelên nêvdewletî ve şanazî behsa vê pêkvejiyana Herêma Kurdistanê dike. Ji bilî Êzidiyan pêkhateyên din misilman, tir Kiristiyan, Sabîe, Mendayî, ewê dîke ku li Herêma Kurdistanê hene. Seredana we kiriye, cejnên we pîroz kirîne. Yek wek nerîtekî salan e. Yani ew şa ew şanaziya cenabê te behs diketin ku pêkvejiyan hem berînoke hebûye û hem şik dîtina stratîcî ya qiyada siyasî ya herêmê û qiyada ya ya stratî planê stratîcî ya hikûmeta herêma Kurdistanê û Plana Wezareta Ewqafê û xwedî cenabê wezîrî em hemû ji tekî dil hindê dikeyn. Ev helkeftê bo me çi dibin eke cenabê te hetmen te seredana perestgeha Lalişê kirî lê taybet van heft roja tu dê gelek Krîstiyana bînî, gelek Misirmana bînî, ê ji navçê diyên Iraqê tên, ê Herêma Kurdistanê ew şêwekî giştî beşdariye dikin û ewa êk ji ser û sîmayê ciwanên ên Herêma Kurdistanê ye ke em hemû bi xweşî û nexweşî beşdarî rêwrismet ê ku dûyne. Ev e yek ser û sîmayê terê ciwan e, em şanaziyê pê dikeyn. Zor baş e. Em kar ser dikeyn, me îmana pê hey, sererayî wan kum û koriyet heyn jî em hewl deyn ke ew pêkvejiyana bête parastin. Zor baş e. Kak Suud, ez bawer im beramberê te şaşek heye, tu xwe dibînîye ve. Niha li tenişt te, ji aliyê te yê rastê, êtir beriya ez bême ser şaşeyê, Hindek dîmen hebûn. Yek ji wan dîmenan dîmenê Cûz Saîdê di navbera Laliş bo Şêxan e, Şêxan bo Laliş e ku beriya çendekê ji aliyê hêja Serokwezîr Mesûr Barzanî hat vekirin. Ev e ne tenê yek proje ye ji bo vê navçeyê hatiye pêşkêşkirin ku Serokwezîr li dema pêşkêşkirinê jî behsa şoreş û keda vê navçeyê kiribû, xizmeta vê navçeyê kiribû di şoreşên Kurdayetiyê û Kurdistanê de heta niha jî. Yanî pêşkeşkirina ev cûre xizmetguzariyan û girîngîpêdana Hikûmeta Herêma Kurdistan bi Êzidiyan û taybet girîngîpêdana Serokwezîr Mesûd Barzanî bi Êzidiyan hink çawa dibînin vê girîngîpêdanê ta çend şiyaye wiha ji Êzidiyan bikin, têrwanîna Êzidiyan bikin ku belê. Êzidî pêkhateyeka serekî yan Kurdên resenên vê navçeyê ne yan vê herêmê ne? Wala kak Ebas li dawiyê ez pisyara te parçekê dumayekê negehişte min bes ya ez têgehiştîm و me vê amaje pê bidam ka eva ew xizmeta Ka tu cab de eger diristî nege jî dî bo te dubare kem. Komalgeha Êzdî diket. Dirist e. Zor baş. Ew wek berdewamîdana berdewamîdana wê karwanê pêkvejiyanê berdewamîdana wê dîtina stratîciya qiyada siyasiya ya ya bizava rizgarîxwaza Kurdistanê berdewamîdana ya qiyada siyasiya Herêma Kurdistanê ka çawa ev pêkhatina mafê wan bête parastin. Berhindê şik neye xerîb e. Bo taybet ji kabîna nihêya rêzdar Mesrûr Barzanî ka rêja hera baş a pile û posta pê bexşîne pêzdiya. Ew xizmetên hatine pêşkêşkirin ka cenabê te behs kir êk ji wan projên Cotsayîdê Şêxan Perestgeha Lalişê li gor pîverên nêvdewletî hatiye dirustkirin. Eva asankariyeke her zor şik pêşkêşî ziyaretkar û mêvanên Perestgeha Lalişê dikin. Berînoka ew rêya geleke xirab bû, geleke bi çep û çûr bû, gelek rûdawê dihat nûçûnêt hatina dirust kirin. Nokel Şêxan bo Perestgeha Lalşê bi tenê heşt xoleka tu dêgehiye ta neh xoleka. Bi cave berdewamî dane bi wan proja, navçeyên Êzdiya wekî hemû navçeyên dî berînoke ji xizmeta hatiye kirin. Li vê dawiyê jî hem rêya şariya Zawa hatiye vekirin, hem noka kar li ser rêya bi Edrê tête kirin, hem komalgeha Xankê kiriye nahiya û xilalê tir salekê 11 milyar lê hatîne mezaxtin bo projet êd xizmetguzarî ew minha bo 3500 rizgarbûyên destê Daiş pêşkêş kirîn, ew asankariyên Bo rizgarbûa dirustkirîn bo temamkirina xwendina wan hem amadeyî wa hem li zanko û peymangehê ê Kurdistanê. Zêdebarî ka min li wezaretê bi xwe jî 321 piyavên ayînî yên berêzên me mifadarên ji minheka taybeta serokwezîrên Herêma Kurdistanê û çendîn proje dî ka min qarîn hemû aprêz dikin têne pêşkêşkirin we di planê de em plana xwe dikeyn ka sererayî ew ê qeyrana darayî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê pê tê re derbas bit lê Serok Mesrûr Barzanî li bin raspardên Serok û rêberê me kak Mesûd Barzanî em çu cara ji bîr nekirîne û bê beher nekirîne ji vê xizmetguzariyê. Zor baş e kak Suud. Dawî pirs bila ser rêwrismên cemayê bin. Beriya niha nûçegihanê me Lalişê raportek kiribû got bê li gorî pêşbîniyan nizîkî 200,000 Êzidiyên navxwe derve di seredana Lalişê ken û beşdarî rêwrisman bin. Ev xelke dema ji derve têtin û navxwe tête Lalişê li wêrê dimînîtin, xwarin û vexwarin yanî belaş in, çi tête pêşkêşkirin, Şevê li wêrê dimîne ve, cih ê vemanê heye. Tabii heke em berawird keyn li par, par ev rê xoşkirine û ev hasangariye nebûn. Par teqrîben ser û 135 hezar ziyaretkara xîlalê heft roja ziyareta perestgeha Lalişê kir. Li piştî rê jî xoş bûy û asankariyê noke jî me kirîn. Bi hemahengî li ser emrê cenabê Mîr Hazim û bi hemahengî li gel Wezîrê Navxwe Wezareta Navxwe ku 156 kes li gel piraniya wan xêzanê wan Êzdiyê me Rojava noka hêdî hêdî wê derbazî Herêma Kurdistanê dibin bo edakirina merasîmê cejna cemayê. Zêdebarî Êzdiyê me yên Bakur, êd Ermînya, êd Qafqazya, Êd me êd xwe êd penabir êd xelkê Herêma Kurdistanê em pêşbînî dikin fi'len şik nêzîkî 200,000 ziyaretkara îsala temam bin li van heft roja. Ê, ja bo min behs ke xwarin, vexwarin, nivistin, hatnûçûn. Kak Ebbas perestgeha Laliş eke te coğrafya wê mêze kirbitin têra hindê naketin rastî şik. Çiyayekî asê da bi tenê ew bînayet û avayên lê heyne xas û bab çakan e. و heft rojî bo hindê ne ku merasîm bêne gêran و ziyaret bête kirin. و hetmen heke cenabê te bête wê derê tu dawetî û xwarin û vexwarine zav e. Zor baş e. Min ji her ber hindê bû min gotê bizanim dê li dûmayîkê bêjî fermo her wexta te divêtin dawet be û xwarin û vexwarin ya zav e. Dest xweş kak Siûd her bijît. Serkeftî bin cejna we pîroz bîtin. Hemîşe di xweşiyan de bin înşallah. Spas bo amadebûna te û berhevbûna te digel me.